مسرور بارزانی رادگەینە و ئیرادەیەکی هەڤێژ ناوبەرە هەولێری و بەغدا ji بۆ گەشتن بەلافاتنەی و چارەسەریا پرسگirêkên هەڵاویستی هەیە. îro Mesrûr Barzanî şêwermendî civata Asayî Şerêma Kurdistanê pêşwaziyê li xanim êcênî nêhêns Pilas xartin û nera taybet ya sekreterê giştê netên hevgirtî li Iraqê û şanda pêra kir. Dê civînê de ji bilê got û bêjkirina pêşhatû egerên siyasiyên Iraqê û deverê prosesa pêkînana kabînanûya hikûmeta Herêma Kurdistanê. Rewşa deverên Kurdistaniyên derve îdara hikûmeta Herêmê bi taybet rewşa Kerkûkê û Şingalê got û bêjkirin. Teekîd li serwêşan de hate kirin ku kabîna bihêt ewan gavan dê bavêje ku xwast û wîsta xelkê Herêma Kurdistanê ye. Her dê civînê de Mesrûr Barzanî amaje bê pêşveçûnên peywendiyê nêvbera Hewlêrê Bexda kir û ragihan ku got û bêj navbera her du aliyan berdewam e. İradeyeke hevbêj ji bo geştin bêlafatnê û çareseriya pirsên heڵawîstî heye. Di beraber de nûnera taybetiya sekreterî giştê netên hevgirtî li Iraqê xweşxaliya xwe bê pêşveçûnên Herêma Kurdistanê nîşan da û teekîd kir ku netên hevgirtî dixwaze rolekê wê hebe li nêzîkirina nûnerên pêk hata û tayîfan bi armanca dîtina çareseriya arîşan û li erkê xwe jî wê berdewam be.